Ji bernameya Serhedê silav û rêz temaşevanên hêja. Vê hefteyê em li bajarê Agiriyê li navçeya Bazidê li gundê Taxilkan e. Em ê nihe bi hev re bikevin nava gund ka li gund çi heye çi tune ye. Kerem bikin em biçin. Merhaba tu çawa yî? Rind im. Navê te çi ye? Samet e. Ser çavan tu dizanî kilama bêjî? Ça? Zanim. Ê tamam dê yekê ji me re bêje. Dê tariya şeverişta min dî xuya bû. Carek nêrî nûr kenîra nîsa wenda bû. Min dî xuya carek girî ne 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 ha bu kadar. Kê tu hîn kirî? Te kilamiş ku hîn bû? Dinlemiş kirim ku hîn bû. Kesê nîşanî te neda? Na. Tu heyî were tu li vi gundî dijî? E. Ve dema ku mektebe betlane dibe an jî dersên te diqedin hûn bi hev re çi dikin di gundî de? Hûn zarok bi hev re çi dikin? Demê xwe çawa derbas dikin? Heroxa top dileyzin, digerin. Wisa. Hûn ji hevdu re kilama jî dibêjin? E. Çend hevalê te kilama dizanin? Hinek zanin. Yê herî xweş dibêje kî ye? Newe yekî Adem e. A tenê xweş zane. Ama eynî min dêje. Hûn bi hev re dibêjin dema ku hûn kilaman dibêjin? E. Adem li vir e? A çûye niga. Li vir ba za şû heve her duka dîsa kilama hildim. Eve çi ye zikê te da? Ewa sol e. Te çima kiriye wir da? Qe çenta min re nedibû min jî xist sehra. Tu bi du sola diçiye dibistanê? Na xoce bela kirin. Wele. Ê baş e dawiyê de çi gotinê te hene? Na tune. Ê baş e bi xatirê te. Baş e. Rind e. Asa. Ê baş e hadî dem baş. Dem baş. Merhaba silav û rêz. Merhaba heval, merhaba silav û rêz. Çawan in baş in? Gelek sax bî spas em baş in hûn çawan in baş in? Sax bû Xwedê ji we razî ye çok şükür em rind in. Wala halê me jî dinêrî avra gundê me Taxilka ye nave eskî gund Taxilka ye yînî teze jî Bardaxlî kê ye wala Pîşiya me sazlix e, pişta me qayalix e. Wala her kes îçexê gêca xwe de hinek diçine rêncberiyê, hinek diçine qurbetiyê, hinek diçine zozanê. Ata zeman tê ki topî hev de payîzê ki se hev de îş gêcekî bikin tune ne. Avî xwe diye. Elûkê em navê te hîn bin, pişt re ka tu çi dikî, piçekê ji me re behsa xwe bike. Tabî navê me Evzaq e. Wala ez jî payîzê biharê diçime rêncberiyê, payîzê tê mê. Ev çend roje min e wele sê çar roje min e hatime wele vî xwedî. Tu çima çiye xurbetiyê dema ku tu diçî tu çi karê dikî? Wele diçin dixebitin, dişxulin. Tu çi xebatê dikî? Wele xebata heyî mî ro uğraşmıştın. Diçin ber pez ber dewar. Payîzî jî lê dixin tên şeş meha diçin tênê wele şeş meşin de jî malê rûdinin em îşekî bikin tune ne wele vî xwedî. Hûn dawarên xwe, heywanên xwe di gund de ne hûn cihek dî xweyî dikin an tu çiye cihek dî hin dawarên hin kesî dî, heywanên hin kesî dî dinêrî? Her kesek heywana xwe xweyî dike, her kesek heywana xwe dinêre. Ate bû ate otlamayê jî mesela qedem qedem deh mal deh mal dixine tev hev gavanekî digirin rêzberekî digirin pê çine ber a vî xweyî dî. Çima deh mal deh mal wisa hewe cida kirine? Nece wekî dinê zaf guran e, duye guran duye millet pê nikare. Zaten erd jî zêde tune muhtaca yê jî zaf zêde eke ne elvêşlî ye diye hindik hindik diçine ber. Her malekî mesela 150 dewar, 100 dewar eso dikin terine ber. Yani wekî dinê geh bi hev re naçine ber. Be hûn dewarê xwe dibene hin gundê dî diçerînin? Na em sen zozanê nêvî jî vira diçerînin. Nîvî çe zozanê ye çend zozan çend zozan diç giza tek gunda diçêre heta nî hê nigoj diçêre heta çendek şinda zivistana tîn digirin. Hûn ajal xweyîkirinê tinê dikin yan hûn çandiniyê jî dikin hûn tiştekê diçînin di zeviyan de di cihê vir de? Na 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 ne zevî ye ne mêrg e ne çema peşke çayî han ew jî qiş qamîş e ra ma qe kesî neçîniye. Gişkî dişerda dikirin wele. Gişkî pê pera dikirin. Tu bê yekî xwe îmkana xwe bîne tune ne gid dikirin. Yanî sazê guh pîşwe te lê binêre wele qe kesî neçîniye. Gesa sekiniye. Bi ew qamîş kir tiştekê tê. He? E ça? Wala mila xwe ra zivistonê tîne pê vê dixe pê nan wan dipêjin pê tînin se go momê xwe ava dikin kîrî miletê yanî. Baya kîrî miletê. Pereyê zate gi donxizin mey neyê dikeve nav gi yabancî haywanin wala vî terî. Baras hene di nav qamîşan de. Te got baras hene di gund de nav qamîşan de. Donxiz hene donxiz. Donxiz zanî çi ne da? Erê erê ez baş dizanim baras çi ne. He donxiz hene. Bi ew baraz zararê didin tiştê gunde an jî? Na qe çok şükür qe hê zerar nenane kesikî. Hevê saetê eva sê çar sal e tê de qe zerar nenane kesikî. Xwe re tê awa dedikene vira pîşko gund jî qe hê zerar nenane kesikî. İnşallah hûn jî zararê nadenê. Qe kesî me zerar nedayî. Çünkü zaten Bi hev re. Ewa heywanana ne zaten niga me dera gi çinî û me gi agir bedran yek dikin san kana kes dest nadî. Na zirarê nanî. Te got ev sê çar sal e baraz hene. Berî hingê baraz li vi gund de. Cayê tune bû. Eva sê çar sal e tê. Çunkî berê milet gi diçinî yo. Qamîş ne dima ne dihatin. Ale eva sê çar sal e ema naçin tê tijî du. Aniga te re tê tijî ye. Belkî en az sed hey du hey tê de ye. Ê baş e. Bila ji wir ew ji xwe re ji wir û li wir bijîn. Têkil we nabin, hûn jî ji xwe têkil wan nabin. Em zaten têkil nabin. Em jî zaten têkil nabin. Heywan e gune yazix e çi têkil bin. Ê baş e em ê çin hinek dijî nava gund de gerin. Tu gotinê te hene dawiyê de. Estağfurullah rica dikim hevala xwişk. Xwedê îşe te lê bîne. Xwedê te re yardimcî ye. Ez zaf zaf spas dikim. Gotineke te dayika te jî heye min re bêje. Daxwazeke te jî heye min re bibêje. Daxwaza me saxiya we ye bimîne xêr û xweşiyê de dem baş oxir be. Hecî merheba. Merheba ana. Tu çawayî baş î? Baş im Xwedê ji te razî be. Tu jî baş î? Gelek sax bî spas em jî baş in. Navê te bi xêr? Navê Mihemed. Serçavan apê Mihemed ez bawer im tu dikandarê gund î. Belê. Ev çend sal e dikana te li gund heye? Wele 20 sal e zêdetir e. Tu kengî were li gundê dijî? Hı? Kengî were tu li vi gundê dijî? Wele deme 56 sal me doğuma me berî da em bir da gunda dijîn. Ve te jiyaneke çawa li vi gundê derbas kir, dan û standina vi gundê çawa ye, tu dikandarê vi gundî, tu niha hakimê gundî? Millet halê xwe de ye, perîşan e, wele durma wana ne baş e. A te li nêrî fêza me qayalix e, bin tara me batlix e. A bê me ne eva çay mayrê me eva gebanî hewanler hene. Temam gi tev rakirine yanî mînê cot kirine ewa. Erê wele. Awa çoyê me gi perîşan kirine. Millet perîşan e, feqîr e, millet çawan e. Çima milet perîşan e? Wisa gava dîm röportaja girt gote ew qas dewar hene em deh mal deh mal dikene cûn cûn ji ber ku hemî kesek gavanek neşêt bere xwe dite hemû garanê. Yani ez bawerim ajal xweyîkirin heye û hejmara wa jî zêde ye. Herekî boxaza xwe birge. Çar het dewar dane pêşiya xwe, odeye bine çi, ew jî dine ko, ew dike xwe xwe hev de dixwe, çi heye? Durma wan e çi heye? O tu halê me jî zanî em durma me kurmanca ev e. Yani dema ku mirov li gund dinêre gund gundekî boş e. Pir zêde mal xuya dikin. Gund de çend mal hene? Wele 250 300 mal belkî heye. Bi ev 250 300 mal hemû debara xwe bi çi dikin? Wele çi dikin gişî peretî dikin. O gelino me ava saz xwe ew jî we gi batlixe o gi maç tu xwe çavê xwe dibînî. Ew piştre wisa bû herî bû bataxliq an berê de wisa bû? Wele berê de jî hema berê de insane niga aje niga millet xwe re hînî yekê bîye rehetê bîye ew jî naçin asa maç. Be karê te çawa diçe, dikandarî çawa diçe? Wele hema dikandarî jî hema ew em borc dirin borc tê borc jî diçe. Wisa kursiya te xweş e wela wisa tu rûniştî. Ew wele çok kir ev e mecbûr ev e. Danûstandina gund bi dikandar re çawa ye? Wele danûstandina çi te ye em ê niga ran bin ewanê ji hene rêjberge herin sala wextê biz bin wanê û wele ege tişte dane me dane me nerane me em kê xûrin çû. Deyn digirin heta payîzê? Erê. Erê wele. Oy bone o birî millet xwe jî dêjim tu jî zanî. Heq Niha dibê te payîz di wisa çî mala digerî hemû deynê xwe kom dikî. Er er. Wele em heq dikin xwedê xwedê şahidê heqî em zerar dikin. Ev mîna yazîxaneyeke em tênê xwe re lê rûdine sehbet dikin ev e. Baş e ez hêvîdar im karê te baştirê bin, baştirê vebin, dawiyê de çi gotinê te hene? Na, Xwedê ji te razî be, ser çavê min, ser serê min hatî. Gotinê me başka tişt tune. Ser û çav neyêşin, gelek sax bî, qewet be ji te re. Ser çavê min, ser serê min, çavê te jî neyêşe. Dayê merheba qewet be. Ser çava, ser sera, ser çava ratî. Çad kî silametî. Saeta te xweş e. Gelek sax bî spas em baş in tu jî baş î bi silametî. Xwedê ji te razî ye Xwedê we şa ke Xwedê îmanê bire dê bave ê hûn çi dikin hûn hatine çi hûn çi dinihêrin. Em hatine em gundê we bidene nasîn em we bidene nasîn tu dikarî navê xwe ji me re parve bikî. Navê me Emîne û bûka min Hecî Selîmîn im û navê mêrê min Mistefa. Daha başka çi bî? Hema hinde dayika Emîne. Tu teşê dirêsî? Ew wele teşê dirêsim. Teşê dirêsim mêrik rixime gore xwe rixime fayke neve xwe re çêdikim xwe re çêdikim. Em îşe eşîriyê dikin çine zozanê. Em zexîrê hildirin em çêleka diroşin em pêz diroşin o da başka îşe me ev e. Tu çi xweş û keyfxweş dibêjî wisa tu keyfa mirov pê tînî ha saeta te xweş. Tu dikarî ji me re parve bikî ev pêvajoya ristinê çawa hemû pêk tê heta ji hîrî berhevkirinê heta ku te got ya dike me fanîle gore. Tu dikarî ji wisa rêz bikî hemûyê ji me re bêjî wê pêvajoyê. Em pêşiyê di hiriyê dişkinin dişon em dişkinin em dirêsin û ji em xwav dikin ji em dixine gore em dixine fayke em hinek dab kem xêr xêrata xwe dirin û em xwe dikin û da başqe. Bi ev rengê ku hiriya te, te reng kiriye yan rengê xwe qahweyî ye? Renge pêz e, ema renga ya mûyê xwe ye, ya pêz e. Rengê mûyê çawa be tu gora wisa dirêsî an jî tu reng dikî? No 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 ema min renga wisa çêdikine, hîşînke hîşînke çêdikin, sor e sor çêdikin, qer e qer çêdikin, ma eynî rengê çi ye wisa çêdikin. Ma pazê şîn heye? Hîşînke de reşke. Girî. Yê reşke we çend cureyên rengên mûyên pazê hene? Da reşke heye, qerqaş heye, qer heye, sor heye, renge pêsa heye. Çar reng hene, te çar hejmartin. Çar he. Çar he pênc he de falan he reng heye. Tu bûka vi gundî an tu qîza vi gundî? Te got ez bûka filan kesim e, ji bo ez dipirsim. Ez qîza gundim jî bûka gundim jî. Bûka min Hes Selêmîn im, qîza min Dîre Mişterî me. Qîza gundim jî bûka gundim jî. Te emrekî çi hat gunda derbas kir? Hinekî ji bo me qala hindê bike. De wele emre çi ye? Ma emre me ha derbas bû. Em asam ha çûn ha hatin. O de me emre xwe derbas kir. Me emre çi şik rind e. Emre me rind derbas bû. Hêvîdar im rindtirê jî be ez barim deqên te jî hene. Te deq çêkirine. Erê jina bem berê jina bem deq me re çêkirine. Hûn nihe jî deqa çêdikin? Na na na. Daha tune kes daha nizane çêke. Be ew deqên te çêkiri çi motîf in? E kîjan deqin te çêkirine? Dêje berê wele me neyt em hêzar in jina pem çêkiriye dê takî spî dînin tenya sêlê lê dixîn derziyê re dikin sûrete me re hilkişîn se derdixin. Be wisa ew xal xal lê kirine lê maneyeke wê deqê heye wê motîfa ser kirin. Wele nizanim me manayê nizanim berê çêkirine nizanim. Em manayê nizanim. Da ku tu xweşiktirê vî te çêkiriye. Wele nizam ana çêkê da nizam. Dê abale jî nizam. Çend, tu çend sal bû dema ku te deq çêkirine? Em zar in wele pak nêbîro. Hêj hûn zar hûn biçûk deqê tewe çêdikirin dayikê tewe? Jina ape mana çêdikirin. Amojna mana. Me neytiye nizam mana çêkiriye ya min ya xwişka min ya qîza xwe ve eysa çêkiriye. Baş ana em te gele negirin hinekî teşê birêse em te bikêşin em ê xatira xwe ji te bixwazin. Çavê min ratine ser sere min me mal çayekî bixwin nanekî bixwin û me hene malê. Em spasiya te dikin tu her hebî gelek sax bî qewet be ji te re. Apo merhaba silav rêz. Silav rêz xêr hatine û silametî hatine ser xêrê hatine memleketê me gundê me. De kerem ke bixwe ez te re bimî mijûl bim. Keremdar bî gelek sax bî spas dikim. Em dixwazin ewilî te nas bikin navê te bi xêr. Navê min Fuat ez xelqê Bazîdê Taxilka me. Eva gunda Tirkî navê Bardaxlîkê ye kurmancî Taxilka ye. Ez xelqê vê deyê me vira bûme vira mezin bûme. Ez zarê vî memleketî me. Eva gundê me berê gundê Cemaldîna ye. Cemaldîn tê de bûne. Cemaldîn koç bûne derketine ew çûne bav kalê me hatine. Gundê me nêzîka 400 malî ye. Gundê me kesekî lê be xwî tune ne. Ava gundê me sixintiye niha her kesî sondajek ber derî xwe de lêxistiye. Kaniya gundê me sixintî ye. Ava hûn diwînin eva ereziya ya gundê me ye ki biştiye lixe ya heywanan e dirine heywanan. Tu ji ave nayê dirûnê nayê birinê. Nika milet mexdûr maye, gi nedûrî maye. Ayê ra ku nava gundê me nîvê pir gê zengî gijê derketine çûne feqîr fuqare tê de mane. Ancak jîna xwe dikine sera îdara xwe dikin vir de. Wele a. Ev gunde kengî were avaya te nihe derheqê gund de hin agahî dan lê çend sala avaya aliyekê de hatiye avakirin. Ava gunda belkî nêzîka 200 salî zêdetir ev gunda hatiye avakirinê. Mezinê me giber vê derê hûne. Çûne ber ramdê jin ew çûne da em mane. Sıra hatiye ser me ji em ê herin da heneke tu me da heneke dinê rawin. Ya sam derbas ke herim. Gund ji çend malbata pêk tê yan jî ji çend eşîra pêk tê hemû ji malbateke zêde bûne yan? Zêde bûne mesela ji eşîra biye. Her kesekî navê bavê xwe daniye. Mesela me re hinek ar dên Elkiya. Hinek ar dên Hisiya, hinek ar dên Kalo, hinek ar dên Mako. Herekî navek lê kirine yan hebikî ki malbateke ki yek e. Milleteke ki kurê bavekî ye. Ki kurê Soro ye xelqê vê derê ye. Ama gunda sir ye. Be têkiliyên gund de bi hevdu re çawa nin? Wala hev re baş in gundê me baş e. Nika têkeve vê çevra Axirî bazî de kes mîna vî gundî feqîr nandayî baş tune ne. Ew dikarin bixa bijîn dikarin sewal kin jî heqê xelqê de, heqê xwe de, heqê rêwîtiyê de, heqê mêvantiyê de kes li vî gundî re tune ne. Gundekî nandayî ye, misafirperwer e, misafira jî zaf hez dike. Yanî kê dî xwe ji qaşilamî jî dikin xwe ji rê dikin gundê me. Ez gundê me feqîr e. Kesê gundê me xwiyê wî tune ne. Lê sahîb derkeve ew jî başka mesele. Zengînê me gin li çermîş batê bûne. Çûna trapê mezin. Ev dî gariba mariban heman e. Ez bijîna qisa dikin. Yani tu behsa koça dikî koç koçkirina dikî lê behsa 200 300 mala jî dikî ez bawerim gund gundekî pir mezin e pir yên mayî jî mane. Gund nika nîska vê deqê nîska 400 malî ye. Nika 400 mal hema hema nîska 400 malî ye dere ne hema nîska 400 malî ye gund vira. Eva gunda. Eva gunda gundekî mezin e nika vê çevra bayîz de en gundê mezin ev gund e. Be gund ez bawerim erdê gund pir zêde ye ji ber ku gund li ser eraziyek mezin jî belav bûye li ser eraziyek mezin jî xwe mezin kiriye. Tabii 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 eraziyê gund bol e. Eraziyê gund hetanî davêje bintara Agiriyê re eva çiya ha hema za diçe çevre eva erdê gund e. Erdê gund bol e. Erdê gund bol e yalnız bê radman e faydayê tune ne. Bintara me qayal fêza me qayal bintara me bataqlix e. Eva dera av e, eva dera jî kevir e. Wala jiyana me esa tu ye. Be zozanên gund jî hene? Zozanê gund hene. Zozanê gund yalî axiriyê ne. Em duê bihar em diçine wê derê zozana. Heywanê xwe dine wê derê diçîrînin. Nêzîka pazîdê du quzîn cihayê de filan de em caka koç dikin têne wê derê. Be navê zozanê tewe kîjan in? Zozanê tewe kîj zozan in? Zozanê me gola Sînekê em jê re dêjin. Ya lê Qerekosê ye. Wê derê heva mesela her kesî zozan heye aîdî ye. Merheba silav û rêz. Merheba ser sera ser çavar hatine em xêr hatine spasiya dikin ser çawa min hatin. Xêrimdar bî em jî spasiya te dikin navê te bi xêr? Nam Evdile. Ser çavan apê Evdile em dixwazin hinekî tu qala xwe bikî behsa xwe bikî. Kerem kir. Demê te çawa derbas dibe ev çend sal e tu li bi gundî? Ez çûktiya hetanî roja îrî ez gund me. Ayla min kura pe min birê mana ki Bursayê ne. Gotina ku merivekî Ermenistanê ku rast gotiye jî got birayê mana ki çûne Moskovayê got min ji axa xwe hez kiriye ez neçûme. Min jî ji bo ya axa xwe hez kiriye ez neçûme Bursayê. Lê ez gundek dijîm ez jî serfiraz im. Nava topluma miletê xwe de me gi birayê min in û ez vê derê jiyan dikim. Birayê te giş hemû çûne derketine tu tenê mayî? Ez tenê mame. Ez axê hez dikim ez naçim. Tu pir baş dikî. Bi ew hêj tên diçin yan hima li wir mayînde mane? Tenê vira yekserî de neme diçin. Çenga min re ji dêje ez naçim. Hûn îdara xwe, debara xwe bi çi dikin? Îdara xwe jî em heywîn dikin. Dest me de heywan heye. Em çine yaylê zozana. Ê zozan di sê çar meh xwe lê dimînin. Tev ve vegerine gundê xwe. Hûn pes xwe yê dikin yan dewar? Dikin pes. Yê me pez e. Mihin yan bizin in? Pe mîn e. Hinek cînore me diyar xwe dikin. Lê em xwe pez xwe dikin. Wala yoyle me xwe ne. Wala ev ji devletê dest doye ser heka min çi xwe dike. Dire me, nore me dixe xezne. Ew jî me hev dera me devletê re mehkemelemiş dun. Heka min ev çi xwe dibe. Dest danane ser zozanê we? Erê dest dane ser zozanê me hinek dixe xezne. Û paşê sa yanî boy mefîadê kirê mirê eger birin ew hingê hingê zorlixê me tê. Çimkî heywan Xwîkuna wî zor bûye, rêncberê me biha bûne. Debara biha ye, kîlokoyê em distînin 7 milyar e, 8 milyar e. Em zehmetî dikişînin, wî zehmetî dernaxînin. Yani mecbûrî îdara me ev e, wekî dinî îşekê xewata ku em bikin tune ne. Be ew zozan ev çend sal e dest we dane, çawa dikarin dest deynin ser? Bav kalê me de hê dest na. Berê vira koç bar dikirin, erebe tune bûne. Barava diçûn Goha bar dixin, goha wana hebû. Li şûna yayla. Çima havîna vira germ e, vira îdare nakin ji germê, ji şûna zozan e. Îdaran zozan e. Îca niga jî teknolojî zêde bûye. Gelek ew ê daha xwe re şehir de dimînin, gund re dimînin, ceyran hene. Ji bo te naçin zozan. Ya berê wê hebek viran nedima. Niga jî hinek dimîne kêm diçine zozana da. Gence vî zemanê jî nakin. Na zare me jî hene. Yekî min re bêj tene ez rêj bera digirim cara. Cara ez xwe diçem ber. Ê ya jî derbas bîye da pêk tênîne. Avî tevî sekinîye. Min çavdar. Tu maliya xwe diçine zozanan? Maliya xwe wetenê diçim. Ez maliya xwe ve diçim. Wekî din zarem nîne cem min. Gê içerî mîçerî hewîn dinêrin ditirsin. Lê direvin. An bêjin anê mefîetek wana min re jeye tune ne. Ew ê mefîetê jî ema çi hemî hildirim. Wekî dinî em îdara xwe xanimê ve tev dikin. Wekî dinî başka îmkana ku me tune ne. Ne meaşe me heye em bêjin. Ne bay qûra me heye. Tiştekî sa tune ne. Awele vî terî jiyana xwe dikin. Merhaba. Merhaba abla. Tu çawa yî? Wala başim abla tu çanî hal kêfe te çane? Gelek sax bî spas. Me bihîst ku tu kilama dibêjî tu dengbêjî dibêjî. Erê wala abla em dengbêjî dêjin. Em hinekê te nas bikin pişt re ji me re dengbêjiyekê bêje. Erê abla ev navê min Ûsiv e ev axirê dobe ez ê gundê Taxilka ya Şamîştom. Şivaniyê dikin, govantiyê dikin hema çi bûye em her hemaltiyê dikin abla. Xwedê derd kedere vê dinê gidaye para me kurmanca. Tu çend sal î? Wala ez 19 salî me abla. Çend salî şûnda tu dengbêjî dibêjî? Wala abla 15 16 salî ber tu dêjim. Tu ji kê hîn bûyî? Wele apekî me he navê Fesîh e dengek pir xweş e em em ji yo hîn bûn. Ê baş e eger ku tu bibêjî em ê keyfxweş bim guhdarkirina te. Cana te xweş e abla te ra bêjim. Digo de bira De bira gere kule bikeve ji mala bavê te Hela rebe binêre îro dîsa xebereka nevxêrê min ra danîn. Got delalî ka dine te nexweş e nexweşekî pir bêhal e axê lê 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 lê. Hela rabe binêre îro kalê bavê min pîra dayika min min ra xeberekî nevxêrê şandine. Got de hela rabe sere xwe gurbetiyê bilinge bere xwe bide welatê Bazîdê. Îro Saet çarê sibî zû bû ez ê berê xebitme mîrata Bazîdê herim Bazîda Serhedê. Hela rabe binêre îro koma Celal ya pîşiya me girtine dibe te nikarî dikevî nava gundê Taxilka ax eman eman ax eman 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 ez biriyê la bejna te me wî ax wî. Saeta te xweş be da ku tu dengbêjiya xwe pêş ve bibî, da ku tu stranên cudatirê jî hîn bibî, tu guhdariya kîjan dengbêja dikî? Wela abla dengbêj Şakiro heme Hecî em wana pir xweş dibe em wana guhdar dikin. Heme Şakiro digo. Devrane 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 Gulê min wêrane devrane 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 wî ax devrane devrane gulê min wêrane wî Wala abla ha dêje pir xweş dêje hem jî guhdarî dike me berê berhî min ne xewate ne tişteke Gunda taxilka tişt jî tê tune. Xulasa boş e boş diçin têne me mecbûr tiştekî bikin heka Xwedê ça dike. Be dengbêjî çawa bala te kişand? Çiya dengbêjî diçe xweşiya te? Abla wele dengbêjî çutî dera bêjim yanî a te teha dêjî pûrta serê me ra bijî bijî diwe di cendekê me ra yanî terekî dibe pir xweş e yanî yanî mezinê me berê Kalê me yî berî anlatmîş dike eva dengbêja se şer çêbûne se kuştinê çêbiye se mesa berî dilê qîza tune qîz didan digirtin didan hinek dilnexwistî ja se wana kulam derxistine se çi denexistine abla yanî em ji xwe re wisa dibêjin wele wisa abla. Te çi ca dîwana de cih girtiye dîwanê dengbêjiyê de? Wele min negirtiye abla evê min girtiye di we vir min negirtiye ez xwe re wisa zanim bêjim ama me kes tune em bêjin yanî em gund re jî denakin em cî kî re jî naçin. Yanî tu dixwazî dîwanekê de cih bigirî? Erê wele ez pir hez dikim bêjim. Çima dengê me îlû em xwe re bêjin ka Xwedê ço dike. Be kesekî ku te got ez ji mamê xwe hîn bûme, ji bilî wê kesek heye tu biçiye cem dengbêjî hûn bi hev re bibêjin, tu pêş de bibî? Na wele tune abla. Em apekî me heye ew pir xweş diye çûm cem wî min ya guhdar dike wisa wisa xwe re hîn bûm. Ama dengbêjtî pir xweş e abla yanî. Kulamê de ez hez nakim ez pirekî dengbêjîya hez dikim. Ez kulamê Roro Şakiro dînlemîş dikim, heme Hecî dînlemîş dikim. Evdale Zeynikê Temolo Fele xweyîne ji bavê te re nê. Kulamana pir xweş in abla. Siheta te xweş, dengê te, awazê te her hebe. Dawiyê de çi gotinê te nebin em ê xatira xwe bixwazin. Xwedê ji te re zê ablam bimîne ser xwişkî, ser çava ser serat ne gunde me. Dayê merheba. Merhaba. Ez Tirkî nizanim, ma Kurmancî zanim. Ez ji Tirkî naaxivim, ji xwe ez ji Kurmancî diaxivim. Ez qurbana te ser çavan re te ne. Ez qurbana te ne û dem çok em ê xwe re îdare dikin. Dayê em ê alûkê hinekê te nas bikin pişt re em ê xeber bidin û sahnekê sobhet bikin em ê biçin. Erê ser çavan rûnî. Estexfirullah. Navê te bi xêr? Navem Zayde ye. Serçavan dayika Zahîde em dixwazin hinekê qala xwe bikî. Te çend sal e li vi gundî? Te jiyaneke çawa derbas kir? Belkî 20 salan hatine vî gundî ça. Em zû hatine vî gundî. Hûn ji ku derê hatine? Ma me gund derxinin. Te got 20 sal e tenê hûn li vi gundine? Em yara boyîne. Em yara boyîne. Hûn xelkê Bazidê ne? Erê erê. Ev 20 sal e hûn hatine vi gundi? Dewar e belkî em em tu zaf me zaf sal nizan çi qas sal in. Be tu demê xwe çawa derbas dikî, rojê te çawa derbas dibin? Ne kerem nî roye. Te got çi dayê? Min got kerem nî roye. Ne em heb kerem re ne em dixwazim te re biaxivin. Ez ê qurbana te çi bêjim? Saxî selametî. Behsa xwe bike, rojê te çawa derbas dibin, tu bi çi ve mijûl dibî? Wele em nêj xwe dikin, taeta xwe dikin, em gaşê Xwedê dikin, odaya me çok. Tu hema tu rûnî tinê nivêj û taeta dikî û gazê Xwedê dikî. Em gaşê Xwedê dikin, em dê xwe te me xelas kî, me bîmanekî, em wisa dojin. Ve te berê çi dikir, te berê rojê xwe çawa derbas dikirin? Hema min ça derbas kir, derbas kiriye. Hema berê ha rawne rûştene. Te çend zarok hene? Zarem pênc kur sê qîze min e. Emir dirêj bin li cem te ne yan tu tenê yî? Wele min di hezar jona boydine yekî min jî berkar e evî min te min e. Yek li cem te ye? Ewa cem min e yekî jî ne malê çi xwe re zorî hevra çi. Çawa li te dinêrin? Wele şa min dinêrin wele emra wan dirêj min re baş in. Zeh baş in. Be tu niha tiştek dî ve mijûl dibî mînak tu goran çêdikî? Na wele ez gora çênakim çav em nabirin. Te kengî were berdaya gore çêkirin? Zû ve çêdikinim tam çênakim me berê xalçe çêdikirin û me dayîn çêdikin tam xalça çênakin. Hûn debara xwe bi çi dikin? Em ê debara xwe em tê di tê pera dikin tê cihê ku heywan me firot û wana me heywan firot me hêsta heywan nehişt. Hinka peza neheye hinka dewara neheye. Hewe pez û dewar qet nehiştine? No me hinek hişte ça. Ka te got me nehiştine me firotine. Firotine havînê firot hinek heye. Hinka ku ma firandim hene. Kî xweyî dike? Em dê xweyî dikin. Ne de deware ne. Tu jî xweyî dikî tu alîkariya we dikî? Em yarî nakin em avra hildin datînin. Wane em dikarin. Hema tu ji xwe re dirûnî nivêjê xwe dikî taetê xwe dikî û tiştek dî nakî. Acara zara aş dikim ey. Em ne çi bikin ku? Tu li neviya jî dinêrî. Neve min wekî cemê. Ê baş e da em te gele negirin dawiyê de çi gotinê te hene? Na ez e qurbana te ser çavê min hatine gotinê min şikitine ama Xwedê xweş in. Xelqa alemî. Xwedê me bî îmaneke. Merhaba çawa yî? Merhaba, teşekkür dikim. Hûn çan in? Selamet in? Gelek sax bî spas. Navê te bi xêr? Gulçîn. Ez yê yela qerek sîm hatime Agirî hatime vira. Roja min çi tê derbas bûye nan dipijînim. Ondan sonra îşê malê temizlik. Ondan sonra yemek. Heywan heye em heywan re uğraşmıştın. Ew xwe. Tu çi ajalan ve mijûl dibî? Tu xweyî dikî yan tu didoşî filan? Em didoşin xwî dikin. Heywana xwî dikin çêleke me hene. Bêrîvan tu yî? Na. Ez didoşim mêrik lê din heye re hildire datîne. Diçe diçêrîne ondan sonra êvara tîne malê. Esa. Be piştî ku karê hewe qediya hûn jin bi hev re çi dikin? Em jin hev re yanî günlük çi derê em çine cem hev de el îşe çê dikin. A xwişka xwe re bêjim. Günlük îşe me re çi derê me wê dikin. Temîzlîkê dikin. Cem hev re din sohbet dikin. Îşe vê gundî zaf tune ne. Gelê re vê gundî zaf tune ne. A xwişka xwe re çi bêjim. Wele sakiriya. Be we dixwast ji we jina re çi derfet hatibana avakirin an jî li vir çi hebûya ji bo we jina baş dibû? Ya berê zaf tişte tune nû. Evo konut monut de ketin me re çêke xan mane me zaf re nîn û ava me tune nû. Ondan sonra me xwe re av dilêxist me ava xwe pê guhdirêje dihanî. Wan jêre hanî me xalî malî dibire jêrê dişûşt. Av mav zaf tune nû ya xwe cah tune nû heya me yan dor duzgin tune nû tede van salan van salan peşekî gelişmiş bûne. Alesa. Li jêrê çem heye yan kanî heye? Jêrê sazlix alan e. Sazlix yeşîlix e, bataxlix e. Pirtik pirtik av heye me cil mile xwe re dişûşt hiriya xwe nivîna xwe. Xwişka xwe re çi bêjim? Welesa. Be ev çend sal e we kanê anîne jor ve av hatine jor ve? Ev çend sal e me sontaj lê xistine. Ev heft heşt sal e me heye. Heşt sal heye me sontaj lê xistiye şükür ava me rind tê. Da ava sar hindir de tê, ava germ hindir de tê. Nola berê me pê û guhdirêja dahanî da zolaxa me tune ne. Ewelesa. Be me ez dîsa pirsa xwe dubare bikim. Me got ya hanê hûn jin dema ku karê hewe biqede yan jî bilî karî jî tiştekî ku hûn jin pê ve mijûl bibin. Çi derfet heba da biçe xweşiya we an jî çi bê kirin ji bo we jina dê baş bibe di gund de? Ez kurmancê te fehm nakim ez hecê min fehm kiriye ser re bêjim. Mesela tu dêjî hûn çi teyî vira derbas dikin xwe derbas dikin gelê re çi teyî he? Ez dême hûn dixwazin çi hebûya ji bo we jina çi li vir çêkiriba? Ha vira çi heyûya vira heyûya vira tiştekî Quran qursiya me tune nîskî me yê heye zaf dûr em nikarin herin Quran qursiya heye vira zaf rind û xwişka xwe re bêjim fabrîqe mabrîqe vekirin û wan derna zaf rind me xwe re bixewtiyana vira heye dûrî me em nikarin zara me diçine û kulê em nikarin zara bihêlin herin û nî. Wele hewna zaf rind û bîra Quran qursiyek hindî nîskî me çêkirana ewa zaf rind û. Ma mizgeft tune di gund de? Heye heye zaf dûr e. Ta sere gund wê de em nikarin herin wanê. Lê belî bî siheta me tune ne em nikarin herin wanê. Baş e dawiyê de çi gotinê te hene? Teşekur dikim ser çava min ser sere min ratine. Dayê merheba. Merheba, serçava, ez ê xwe qurbana te kim. Estexfirullah, tu çawa yî? Baş im, nexweş im. Ê kurem çûne Îdirê, ez vira mame, ez jî diha herime wê derê. Me wexta xisa derbas kir law ev genc û em çiya digerîn, baniya digerîn. Me pincar danî. Ya ez niha heta derê hanê vira hatime em nikarin. Ya diran çiye, çav çûne îşqa çava çiye. Ez qurbana te me. Me genciya xwe wisa berengazî, stixorî, tinebûnê çar kur, heft qîz me Xwedê xweyî kir, me jî xweyî kir. Ez a xwe qurbana te kim. Keda te sax be, hemî jî umir dirêj bin, em dixwazin navê te jî hîn bibin, navê te bi xêr. Ez ê xwe qurbana we kim, hûn ser çavê min re bînî, Xwedê axiriya we qenc bîne, wele law deme emre xwe belengazî çû, tune û mêrê me şivan û em tenê ter û can û em tenê diman. Em birçî diwin, tî diwin, tazî diwin. Na qurbana te me. Hoca niha jî daha em ya Xuda ketin em nikarin rawan rûnê Xwedê îman Qurana kamil bide. Xwedê emrekî salih bide. Ez ê xwe qurbana we kim hûn ser çavê min re bînî. Xwedê merta we daha zêde ke. Ez ê xwe qurbana we kim. Estexfirullah ser û çavê te her hebin ez barim tav jî çavê te dide tu nikarî ji ber tavê destê xwe jî deynî. Me navê te jî pirsî dayê navê te çi ye? Navê min Xanim. Serçavan dayika Xanim te wisa berfirehî behsa jiyana xwe ya berê kir em dixwazin hinekî di behsa xwe û nihe jî bikî te got zarokên min ne li vir in lê tu bi kê re dimînî nihe? Qurbana te kim. Çonge min diêşin kirêc li me ne. Bîna min dimîne. De emr diçe ya sa dibe. Kalbûn pîrbûn zor e. Zor e merî kal pîr dibe mê ta bêtaqet dibe. Ez a xwe qurbana te kim. Estexfirullah tu gelek sax bî tu wisa tu nê ser bikir çima sekinî tu xwe daya tavê gelo? Nê me teze neva min hat soye danî soye tijî kir. Ay ca min got ez hinekî bînam derneket bê mê bila rûnim ez ê ca herim êgir ber mê ber rûnim. Ez ê heme mala kure mala kure min îdirê ne çar kure min îdirê ne. Ca ez hema so dê werê ez dêjim qata danim bînam dernakeve dîsa xan mane açix bîna me yo derdikeve. Em hînî qele gotiya çûyîn hatinê bûne. Em hînî rûştandinê newîne. Em tiya gerîn, baniya gerîn, me pûng anî, me papatya anî, me her tişt anî. Ez ê xwe qurbana we kim. Niha ev xaniyê te ye tu tenê tê de dimînî? Can erê. Dê ez diçim. Zivistanê ez diçim dikin nakin ez naçim du. Qataran bîram dernakeve do min naçim du. Dî em hîmî qere negotê xan mana erdê bûne şixur bûne. Me çêlek dirot, me pez dirot, me penêr davîtê, me dev dikyo, me şîr makînê dixist. Dî me her tişt dikir. Îro niha qewet tune ne. Daha Xwedê îman Qurana kamil bide. Xwedê mirineka bi xêr bide. Xwedê kesî me re lomekar neke. Nikarin ez xwe qurbana we kim. Na na silametî be ji te re înşallah tu dê her baş bî. Dema ku tu tu her hebî. Ez bi min destî te. Tu her hebî. Be dema ku tu li vir dimînî kar û barê xwe yenî veke malê hemûyê tu tenê dikî. Te gotiye min sobe dadaye ez ê biçim pê bixim. Nikarim do neva min hat dara neva min soye tijî kir miram siperge avî tê a soye min re danî. Ez herim êgir bermê qîza min jî êvarê tê bo min pal dire. Baş e dayê em te gele negirin te xwe daye tavê te got çogên min jî têşin bila tav baş li çogê te bide em ê xatira xwe ji te bixwazin. Me ha ez xwe qurbana te kim Xwedê axiriya we qend bîne hûn ser çavê min re bînî ser îşqa min re bînî. Belê temaşevanên hêja, vê hefteyê Em li bajarê Agiriyê li navçeya Bazidê li gundê Taxilka bûn. Gundê Taxilka di sînora Rojava û Bakurê de ye. Pişta xwe daye çiyayê Araratê berê xwe daye navçeya Bazidê. Em hîvîdar in we bernameyek xweş, we demekî xweş derbas kiribe. Heta hefteyek dî bimînin nav xêrî xweşiyê de dem baş.